Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj rewşa aborî aloztir dibe ji ber ku nirxê dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî nêzî 4000 lêreyên Sûriyê bûye. Ev yek jî bandorê li jiyana xelkên li Rojavayê Kurdistanê kiriye her wiha li tevgera kirîn û firotinê di nava bazaran de. Belê guhdar û bînerên me da ku em bêhtir zanyariyan bizanibin li ser rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê ez niha berê xwe bidim nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê. Dara hevdema te baş be ji me re behsa rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê bi giştî bike kerem ke. Belê spas Mîdya. Destpêkê heger di derfetê bide me hege nirxê lêreya Sûrî hevhegiyê du deqe nuh derketiye vê sibeha hanê bi rastî ji doh heya anha heger doh lêreya Sûrî gîhat 4730 lê îro em dinerin ev buhabûna hanê bêhtir bûye îro kirîn sê 4750 ye û firotin go ê serraf bifiroşi welatî 4800 î. Yanî ev seqfê herî bilind ku lêreya Sûrî ji tarîxa xwe dê giyaye û heyî berdewam bike heta êvarî ku bibe 5000 lêreyê Sûrî. Wekî din zêr, nisbetî zêr jî bi rastî em dibînin ber buhabûnê dire heger em bihesibînin grama zêr bi lêreya Sûrî îro îro grama Zêr 20 bi bi 234 000 lêreya Sûrî tê firotin. Ev buhabûna hanî ev yanî lezbûna rûxandina lêreya Sûrî helbet yanî bendora xwe yê a zirar li hem li welatî dike û hem li kesê ku difiroşe. Yanî esar ne wek hev in. Her dikanekê bi rengekî difiroşe. Bi rastî ne wek hev in. Ji ber çi? Ji ber ku ev rûxandina lêreya Sûrî ku ne misteqir e, nayê rawestandin ev sedema wê ye. Wekî din yanî em dibînin meselê îro kîlwa ferûca heger bûyî 5000 lêreyên Sûrî. Belkî malek ku ku yanî perîşan be belkî Ji me hê carkê nikaribin ji xwe re ferûcê bikin. Kîlwa goştê sor 15,000 lêreyê Sûrî, kîlwa şekir 2500î. Yanî bi rastî evaya yanî tadayê gelkî sûkê kir. Her wiha em dibînin sûk jî kirîn û firotin tune yê. Ji ber çi? Ji ber ku ev wiha bûne hanê yanî pere ku bi xelkê re tune ne ku bikirin. Yanî em dibînin xwediyê dikana, xwediyê Alava ew jî hatine rawestandin di vê demê de. Belê. Baş e. Dara te behsê kir ku cudabûn heye di navbera nirxê kelûpelan ji dukanekî ta dukanekî. Gelo tu yasa tune ye li Rojavayê Kurdistanê ku rêgiriyê li ber vê cudabûna nirxan bigire? Yanî ew cudabûn ne ne mexsedek e, ne ne bi qest yanî çawa ye em ê bibêjin ev alava hanê bi dolar kirî. Li gor dolar wê bifiroşe, heger sîra dolar a sibeha wê bifiroşe, wê erzanî bifiroşe. Piştî nîro dolar meselen lêreya Sûrî hîna daket, wî li gor sibeha firot ê din li gor sîra nuh firot. Ev yanî ev cudabûn heye. Yanî tişta ku tehekumê li sûkê firotinê dike ev rûxandina lêreya Sûrî. Yanî mesela temwînê, mesela evaya tenê dikarin Meselen tiştê ku rojane bê firotin weke weke nan em bibêjin ev tenê ema wela nirxê şekir şekir ku dolar tê tê kirîn helbet wê bi gor dolar bê firotin yanî ti temwîn nikare tehekumê bike li ser vê serê. Baş e, dere tevgera kirîn û firotinê çûn û hatinê li bazaran çawa ye? Nexasim ku Newroz niha nêzîk bûye. Bi rastî mîdya gelekî gelekî kêm e. Ji ber çi? Ji ber ku yanî pere tune ne ku xelk bikirin. Wekî din yanî em bibêjin karmendê ê ku kar dikin heger heger mehiya wî 300 000 lêreyê Sûrî bi ya 400 000 lêreyê Sûrî bi îro ro tişkî nake. Yanî heger ku îştîraka înternetê û a elektrîkê bide ev 50 hezarî jêr lazim e. 50 000 tenê ji elektrîkê û înternetê re lazim in. Bi rastî yanî. Yanî ev xelkê ku ev kirîn û firotên ser cil û bergan, ser xeyatan em dibînin îsal gelekî kêm e ji salê berê sedema rûxandina lêreya Sûrî. Belê. Nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê gelekî spas li ser zanyariyên te.